Di hêjdeh heyvadwazdan sala 2015 neteweniye girtî biryara hejmara 2254 yê taybet bi Sûriye ragihand gotê de destpêkirina danûstandinên aştiyê ragihand û te kes kir got miletê Sûriyê ew bi tenê pêşaroja welatê xwe destnîşan dike û daxwaza avakirina hikûmeteke veguhêz û li darxistina hilbijartinan bi serpereştiya neteweniye girtî û daxwaza rawestandina êrîşan li dijî sivîlan kir. Ev biryar projeyeke Emerîkî bû ji neteweniye girtî re hat pêşkêşkirin. Lê giringiya wê ew bû got her pênc welatên herdem endam di neteweniye girtî de li ser erê kirin. Piştre bû bingeha hemû rêkeftinên derbarê pêşaroja Sûriyê. Biryarê tekezî li ser beşdariya nûnerên rejîma Sûriye opozisyonê li danûstandinên fermî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê kir. Herwiha piştgiriya Encumena Ewlehî ya Navdewletî ji bo proseya siyasî dibin serpereştiya neteweniye girtî ji bo avakirina desteyeke ji hemû pêkhateyan û amedekirina distûreke nû ji bo Sûriya pêşerojê jî kir. Her derbarê danûstandinan di navbera opozisyon û rejîmê biryarê daxwaz ji hemû aliyan kir got tedabîrên pîwîst bistînin ji bo avakirina baweriyekê di navbera wan de ji bo alîkariyê di proseya siyasî û rawestandina şer bigiştî. Herwiha tekezî li ser giringiya beşdariya jina Sûrî danûstandinan de herwiha di proseya siyasî de hate kirin. Biryara Encumena Neteweniye girtî herwiha banga li darxistina hilbijartinên azad li ser bîngeha destûreke nû dibin serpereştiya neteweniye girtî hate kirin. Herwiha biryara Encûmenê daxwaza gihîştina rêkeftinekê di navbera her du aliyan de gotê de şer were rawestandin li hemû bajar û bajarokên Sûriyê eger her du aliyên rejîm û opozisyonê li ser lihevhatina siyasî bi serpereştiya neteweniye girtî erê kirin. Biryara gonûnerê hemû welatan bi giştî li ser erê kirin, daxwaz ji hemû aliyên Sûrî kirin got êrîşan li dijî sivîlan rawestînin. Derbarê parêzgehên Sûriyê bi taybet deverên got şer tê de heyeyan jî deverên dorpêçkirî neteweniye girtî daxwaza gihandina alîkariyên mirovî ji bo hemû deveran û her kesekî pêwîstiya wî bi alîkariyê heye bi taybet deverên dorpêçkirî kir. Herwiha tekezî li ser giringiya vegera penaber û derbederan ji bo mal û milkên xwe û dubare avakirina deverên wêrankirî li gorî biryarên navdewletî hate kirin. Herwiha bang li welatên endam di neteweniye girtî de ji bo pêşkêşkirina alîkariyê ji bo Sûriyê hate kirin.